Werin zarokno hûn werin Hespikê avê nas bikin Hûn ê ji wî pir hez bikin Vî hespikê hûrk û şêrîn Werin zarokno hûn werin Hespikê avê nas bikin Hûn ê ji wî pir hez bikin Vî hespikê hûrk û şêrîn. Malbata wî li daristanê, bala wî li lîstik û seyranê, werin zarok no dîlanê, werin zarok no dîlanê, vayê hespikê avê hate li ser sehnê hespikê avê. Bise! Hop! Biborîne dayê. Divê tu lêborînê bixwazî. Tu jî dizanî divê meriv di hundirê malê de bi topê nelîze. Ev bela min bû. Niha biçin derve. Yalla! Were here ez ê nikaribim tu karî bikim. Ev qasê guh nede hespikê avî. Tişt pê nayê ji xwe wê dayê hundir bişişta. Tişt nabe hinekî qeherî lo. Ez dibêm qey ew pir petilandiye. Dinya alem bi te re dibetile. Em dikarin biçin ji til alîkariya wê bikin ji bo em kêfa wê bînin an jî ji bo tiştekî din. Erê, lê ew dixwaze ku karê malê li gor dilê xwe bike. Erê, ev rast e. Hum. Belkî jî ez bike avê rast dibêje. Belkî jî pêdiviya daye bi kêfê hebe. Erê. Lê çawa? Hum. Belkî jî divê em her yek diyariyekê bidinê. Heye me hîn zêde pirsgirêkan dernexînin çima nebe? Em dikarin vê bikin. Baş e. Lê çima em vê wek şiklê pêşbirkekê çênakin? Temam. Heykî diyariyeke xweşik bidê ew ê pêşbirkê qezenc bike. Lê, lê, lê tiştê ez lê difikirîm ne ev bû. Teslîmata herî dawî serê sibe ye. Wer xuya ye wê diya we bibe xwediyê alavên mitbexê ê herî nû derketine. Wê wisa bibe. Tiştekî diya we kêm e, selikek nana a entîke. Çi yek? Ji bo nan eşk nebe riya herî baş e. Ew kî ye û çi dixwaze? Hey zarokno, hûn dikarin alî min bikin? Me dixwest em alîkariya te bikin hespikî avî, lê zêde karê me heye. Erê, karê me bi diyariyek dizî a xweşike ye. Ji bîr neke, ev pêşbirk e. Hayt zarokno, hûn dihebin, lê ez bi tenê me. Û çîk, ev hew perçekî diyariyê ye. Rast e, wela heqê te heye. Qet nebe ji bo tu jê xelas bibî em dikarin alîkariya te bikin, temam? Yanî ji bo em vê dîsa bi kar bînin? Erê, çawa? Tiştekî wek wê. Erê, çîk, berî dayê bibîne em ê wê ji te bistînin û em ê dîsa têxin şiklê xebitandinê, temam? Belê, çêdibe. Diya te ji tûrtaya mangoyê hez dike. Hema hema bi qasî te. Jê hez dike? Ez jî li tiştekî wisa digeriyam. Spas kalo. Du hepik, du kevçî şîr, du kevçî tije şekir, wî. Bise, na, na. Na. Destî ecele bike, pêdiviya min balîkariya te ye. Mixabin ez nikarim. Haydi, tiştekî pir xerab bû. Timî ez tême acizkirin. Ez ê çawa xwe baş bidim karê xwe? Lê dayê vedigere malê û. Ez zanim. Ji xwe ji ber vê hey ez dixwazim pêşbirkê qezenc bikim divê ez diyariya xwe biqedînim. Ax na! Ez dikarim firna te bikarbînim kalo? Erê çawa hespê aviyê piçûk? Lê dibê tu firina bi kûs bi kar bînî, a dinê naşixule. Wê çaxê jî wê tûrta te di 20 deqan de çêbibe. Divê ji deqekê jî zêdetir tê de nemîne. Te fêhm kir? Temam kalo, divê ez ecele bikim ez ê anha vegerim. Dinya pir germ e. Li hewşine sekine canê min. Tê bardexek çaya kumkatê vexwî. Pepûkê! Kê vir edem kiriye? Çîk min min. Hestiyê avî. Niha divê tu her derê paqij bikî. Tê her qulikê paqij bikî. Çîk min a. Temam. Wî na! Dayê divê ez herim. Te li wir lekak ji bîr kir. Îca ez dikarim herim dayê. Ji bo Xwedê. Ox, temam. Xanim, bibêje ka çaya kumkuatê li Muhammed ku ye? Alî! Aa! Ûjza. Him, ser meselê tîra nan an jî alavek mutfaxê be, qapaxa şibakê. Lê ez nikarim qapaxê bidim diya xwe. Temam, hespikê avî. Êdî wexta biryardayînê ye. Erê lê? Û divê tu ji bîr nekî ku di dinyayê de diyariya herî xweşik diyariya ji dil bê dayîn e. Diyariyek ji dil bê dayîn? Hum, ez dibêm qey tu mafdar î. Ez zanim ez ê çi diyariyê bidimê. Min dixandî tu. Wey! Ev çi ye? Ev, ev ne tiştek e. Ez bigihame tu bi vî tiştê ne tişt çi dikî? Ne tiştek e. Ez dibêjim qey ez ê vê bavêjim. Min tiştekî din ê dît. Yê wê bavêjî? Ew ji her karê re dibe ez bigihavî. Hey tu vê dixwazî bila ji te re be. Surprîz, surprîz! Rabe! Rabe! Ev ji bo te ye. Ev ji bo min e? Ji bo tiştê te kiriye re spas dikim. Û ji bo ez ji te re bibêjim tu yeka pir taybet î. Oo. Oo. Min ev bi xwe çêkir. Min ben ji kalo stend. Ev qolyek pir xweşik e. Û ev jî pir xweşik e. Hmm, temsîkek çi xweşik e. Pir balkêş e. Tûrta min! Ez ê vê temsîkê têxim nav alavên xwe yê giranbuha. Spas dayê ji bo her tiştî. Dayê, her tim em bi te serbilind in. Oo, oy, sax bin zarokno. Ev çi, ev çi? Ev selika min a nan e. Ev pêlavan otomatîk boyax dike. Tu careke din ê ne mecbûrî pêlava xwe boyax bikî. Tadam! Oo! Ez dibêm qey divê çend eyarê din ê bêne dayîn. Lê makîna te a pêla boyaxkirinê pir xweşik û pir balkêş e. Ez ê vê jî têxim nav alavên xwe yê giranbuha. Lê te çi kir hespikê avê? Him, surprîzek min jî heye. Erê, temam, ev surprîz xwe fikra te bû. Divê em bizanibin ku te çi çêkiriye. Welle dayê do ji sibê heya êvarê şixulî. Wî, vê sibê hîn roj hilnehatibû dengekî pir ecêb ji jêr hat min. Haydê hespikê avî, em bizanibin surprîza te çi ye. Ka werin. Haylor, li vir çi bûye? Yanî ev operasyona paqijiyê ye ya tişkî din e? Min xalî paqij kirin û min pêlîstok giş danîn cihên berê. Way, ev surprîzek çi xweş e! Ha! Li vir çi bûye? Min erd û firaq jî şûştin. Oh! Ji xwe li vê zarok no heya baxçe jî paqij kiriye. Ji ber ku diyariya herî xweşik te da dayê te pêş bir qezenc kir ez pê avî. Xanimê, diyariyek min jî ji bo te heye. Binêre bê bavê we çer dike. Ez ê we bi trên keştîkê bibim gerê û paşê jî em ê li otêla heriyê nan bixwin. Dayê deka bibêje, te herî pir kîjan diyarî eciband? Oh, min giş ecibandin. Ji ber ku ez zanim ev diyarî ji dil û can hatine çêkirin.